Bi navê Xwedê mezinê dilûvan, xwîşk û birayê hêja, rêz û silav bo we hemiya. Wekî berî salekê me agehdariya we kirî ku em dê mizgeftekê ava kein. Sopas bo Xwedê ku ew mizgeft hate avakirin, aneheya Xwedê û paşî harîkariya we hemiya ew mizgeft nûkeya gehiştiye qonaxa du mahiyê ku hindek kêmasî mayne, lewma em daxwazê ji we hemiya dikein ku her kesekî pê çê bît piştdariyê tê de biket ku ev kêmasiyê man jî em temam kein, dê bêjin Xwedê Teala xêra we hemiya mezin ket, ew ê piştdarî tê de kirî û dîsa tê de dikin û Xwedê Teala bo we hemiya bereketê bêxîte malê we û Xwedê Teala bo we bi qesrê biheştê bedel veket û Xwedê Teala gunhêt we hemiya bixefrînît û Xwedê Teala we hemiya bi kes û kar ve ji bela û musîbet û nexweşiyêt dinyayê û axiretê parêzît û Xwedê Teala we hemiya li dinyayê û axiretê serferaz ket û dê bêjîn ew kesê dil tê hebû û pê çênebûye harîkariyê biket, Xwedê Teala xêra wî jî mezin ket û Xwedê Teala malî bidete wî jî ku xêra bi xwe pê biketin û pêxember silav lê bin bêjîtin her kesekê piştdariyê avakirina mizgeftekê de biket, xwe temet hêlîna teyrkekî heskî ew teyrik bila temet kewekî bît yan kûtirek bît, temet hêlîna kewî ya kûtirê piştdariyê tê de biket, Xwedê Teala dê bo qesrekê li biheştê ava ket. Em daxwazê ji Xwedê Teala dikein, Xwedê Teala bo we qesra li biheştê ava ket, ev ê hûn harîkariyê dikin û piştdariyê avakirina malê Xwedê Teala da dikin. Careka dî dê bêjîne hewe Xwedê Teala xêra we hemiya mezin ket, ew ê harîkariyê biketin û ew kêmasiyê man jî ev ne minarek, qube, gorepaneka rawestandina trimbêla gel çend kêmasiyê dî mayne piştevaniya Xwedê Teala û paşî harîkariya we hemiya îşala wextekê nêzîk ew jî dê temam bît û Xwedê Teala we hemiya dinyayê û axiretê serferaz ket, ev e jî nimarêt têlefonêt me ne ya serî ya muxtarê me Elî Têlî Şirtî ya binî jî nimara min e. Xwedê Teala xêra we hemiya mezin ket. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.